Belê her bi Dirbêsiyê em dewam bikin ji ber ku li Dirbêsiyê jî di aliyê çandiniyê de cotkar hinekî bi gazincin ku li ser asta herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê em destpêkê wê yekê bêjin ku bi qasî 5 milyon donum genîm hem yê avê û hem jî yê bejeyê hatiye çandin lê cotkar tevî barana baş ya bariye jî ji hinek rewşên heyî hinekî newirgirtina alîkariyê ji destên çandiniyê jî bi gazincin. Nûçeganê me Mihemed Badilî jî li nava zeviyên Dirbêsiyê yên genim geriya hem li gazincên cotkaran jî guhdar kir û têkildarî vê yekê raporek berfireh amade kiriye lê hemwextî vê yekê îşev bernameya me ya rasterê jî weke rojava sereke ev mijar girtiye dest wê hem li cotkaran û hem jî wê li kesên berpirsyar guhdar bikin û ji bo vê pirsgirêka heye jî li çareseriyê bigerin. Herêma Cizîr a Rojavayê Kurdistanê bi çandiniya genim û pamboyên xwe dewlemend e. Lê ji ber şer û aloziya li Sûriyê bandoreke mezin li çandiniya vê herêmê jî bûye. Mario Ebûliyas yek ji cotkarên navçeya bajarê Dirbêsiyê ye. Ew dibêje, Îsal bi xêra baranê rewşa genim Baş e, ger alîkariya cotkaran ji niha û pê de neyê kirin, wê sala bê tu cotkar genimê avî neçîne. Sint cay zîraa seqî bi dû seker kilin li biyar. Sala bê bîrên avî wê werin girtin ji ber ku piştgiriya cotkaran nayê kirin. Divê di aliyê mazotê de û bi taybet semada ku erdê xurt dike piştgiriya me bê kirin. Umer Ferhan Kûtê ew cîranê Mario ye. Êşa Umer ji ya wî ne kêmtir e. Ew dibêje heta niha min yek lîtir mazot negirtiye. Ger ne ji barîna baranê ba, wê niha rewşa genim ne ev ba. Wallah rewşa genim yanî bi rastî jî ha ku ne ev baran di wexta xwe de hatibaya wed'î ne baş bû. Û genim yanî îro îsal wek nexweşiyekê am heye. Zerbûn dikeve genim. Genim naşixule. Genim yanî wilo yanî ku baran nehatiba ne baş bû genim. Bes Xwedê Teala ev rehm da Em dibêjin înşallah em bi hêvî ne wê bihesînin. Me jî ji pirs û daxwazên cotkaran me berê xwe da Desteya Çandinî û Avdaniyê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Hevseroka Desteya Çandinî û Avdaniyê Leyla Saroxan jî diyar dike sedema pirsgirêkên sereke yên cotkaran di peydakirina sûtemeniyê de ji ber êrîşên dewleta Tirk li ser herêmê bû. Ev gazinên cotkara jî rastî gazinê wan jî di cihê xwe de ye. Ji ber ku her kes dizane yanî êrîşên ku di dema dawî de hat çêkirin û yanî mazot jî gelekî di herêmê de kêm bû. Ji ber vê yekê planê ku me kirine Yanî dan û stendinê me bi îdara mehrûqata re û gelek civîn jî kê hatine çêkirin. Yanî planê me ku muxesesatê mehrûqatê ê tedfîa hemû ji zîraetê re bê tehwîlkirin. Li gorî Desteya Çandinî û Avdaniyê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê îsal bi qasî 3 810 947 donim yê avdayî hatiye çandin. Her wiha 1 852 971 donim bejî jî ji aliyê cotkaran ve li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve hatiye çandin.